Yanî wek tê zanîn piştî ku ev vîrusa korona di mirovkarê bijê di tevahî cîhanê belav bûyî û di gelek cîha bi rastî jî tetîreke gelekê mezin di ser dinyayê de ava kirin. Di ser sîstemê dinyayê de ava kirin. Asas yanî qismekî jiyanê î mezin da sekinandin di gelek cîha de. Gelek tetîra mezin li gelek welata hate kirin. Taybet mirov karê bêjê di gel hate kirin. Tebeqa gel ya ku bê bi sebeba ku vîrus derketî êdî her kes di mala de dana sekinandin êdî gel bêkar ma. Di milê aborî de tengaviyekî gelekî mezin di cîhanê de ser astê cîhanê û van welatên Rojhilata Navîn wî hêdî hêdî derbasî Rojhilata Navînê dibe di gelek welata de tesîrê xwe yê mezin jî çêdike. Em dibînin rojane di Iraqê jî de zîde dibe. Ji xwe destpêkê di Îran, di Tirkî, di her cihê de ber bi zîdebûnê ve çû. Asas ev hinek yani derxistina vî vîrusî û bi vî rengî jiyan dana sekinandin û millet dana sekinandin mirov wisa dibîne ku tehdîratên sîstemekî nû ê cîhanê têne kirin. Dixwazin êdî cîhana ku heyî sîstemê ku berê heyî tiştê ku dixwestin bikin belkî ku nikarîbûn bi temametî bi ser bêxin. Bernamecên xwe û siyasetên xwe bi temametî nikarin nikarîbûn bi ser bêxin. Ji ber wê mirov karê wisa bi nav bike cîhan berî korona û cîhan piştî korona. Asas wê piştî korona cîhan bi çi rengî bê, wê bi çi sîstemî dewlet û tevahî cîhan taybet Rojhilata Navîn û di nava wê de gel wê bi çi sîstemî xwe bi rê ve bin vêya bêşika tête nîqaşkirin di di hemû welata di hemû cîha em wisa dibînin ku di her derê tête nîqaşkirin ê êdî her kes piştî korona Silta xwe, hakimiyeta xwe çawa di ser cîhanê bide avakirin, çawa li ser gela bide avakirin. Mumkin e di vî şerî de şerekî bi rastî jî şerekî biyolojî ye rast e lê şerekî siltê ye jî şerekî sermayedara ye şerekî taybet e mirov karê bîjê didin meşandin. Di vê noqtê de Bêşik yanî di vê minteqê de taybet wekî miletê me yê Êzidî û wekî her miletên dî yê di cîhanê de heyîn di vê di vê demê de ku cîhan ber bi sîstemekî nû ve diçe, ber bi qonaxeke nû ve diçe, gelê ku tenzîmkirina wî nebê, gelê ku rêxistinkirina wî nebê, mumkin e rastî xeteriyên gelekî zehmet bê. Ji ber vê mirov karê bîjê heta derecekê hate îsbatkirin ku bi şerê çekdarî nikarîbûn armancên xwe pêk bînin. Mînaka wê ji 2011 ve çawa ku bihara a gela mirov karê bîjê û zivirandin gotin bihara erebî Esas wêya ku baş pêşengtî hatiba kirin ew bihara gela ye û ser wî asasî heta roja me îro ev neh sala her tim ew berxwedanî yan jî ew çalakî dîm mistemir têne kirin. Ji ber wê ev îsbat bû ku bi şerê çekdarî bi avakirina grûpên esas mirov karê eker hinek ji dîrokê de bigire dest mesela rêxistinê wekî El Qaîde û xêrî Qaîde û piştî rêxistinê El Qaîde jî ji xwe Cebhet Nesra û Ehrar Şam û ev ketayîbên ku çêkirîn û berdewamiya wê Daiş vêya hemû koka wê El Qaîde bû. Bi van grûpên çekdarî, bi van şerê leşkerî xwestin ku cografyekê ji xwe re lêk vekin, xwestin ku sîstemekî nû bidine dinyayê. Vêya heta derecekê nikarîbûn ser bêxin. Ji ber tiştê ku hemberî vê nuqtê esas derketî hişyarbûnên milet, berxwedaniya milet di astekî herî dewlemend de derkete pêş û milet di vê minteqa me de esas mirov karê bîje di axa Mezopotamya de, di axa Kurdistanê de ew projeyên wan têk çûn. Ew şerê wan ê çekdarî ev ser neket, bin ket. Ji ber wê yani bêşik e yani wekî miletê Êzidî vêya tetîrekî xwe yê mezin di ser miletê Êzidî jî kir. Hem şerê çekdarî yê ji milê grûpên DAIŞ û berî DAIŞ wextê ku di sala 2011 ser Rojavayê Kurdistanê taybet serê kehniyê şer dest pê kirî dîsa jî ser hemû gel lê taybet ser civaka me Êzidî ji ber wekî ol wekî behwerî behweriyeke cida ye tetîreke gelekê mezin di wî şerê serê kaniyê jî de di ser serê civaka me Êzidî hate kirin û her wisa berî wî şerî jî bi mirov karê bijê bi sedên salaya ser ser me weke civaka Êzidî siyasetên dewleta têne meşandin. Ha ji demê Ezmaniyê em bigirin û ji demê Selçoqiya em bigirin û heta siyaseta rejîma Beis hem li Tirkiye jî hem li Sûrî jî û hem jî li Iraqê jî miletê me yê Êzidî dîm wisa bi rastî jî rastî xeteriyên mezin hatîne, rastî şera hatîne, bi şera re rûbirû mayne û nehêlayne milet tendîmeke xwe çêke. Nehêlayne milet li dora xwe kom bibe û mixabin ên ku derketîne derveyî welat jî koçber bûyîn jî mirov karê bijê wed'ê wan îro li ber çava ye ku çendê dewlet taybet dewletên wekî Rûsya û xêrî Rûsya bi miletê me yê Êzidî leyzin û siyaseta ser wan dine meşandin û dixwazin wan ji çanda wan, ji teqafeta wan e dewlemend dûr bikin. Ji ber wê roja me îro ku mirov rewşa Êzidiya, wed'ê Êzidiya ê ku heyî bi rastî di gora ku ev xeterî û ev metirsî di tevayî cîhanê de heyîne û hevqas şerên dijwar xeterî têne meşandin. Bêguman Êzidî di vir de ji ber hebûna xwe di vî demî de misoger bikin û bixwazin wekî Êzidî bimînin ji Êzidiya re mistewayekî mezin kar tête xwestin, tendîmbûyîn tête xwestin. Êzidî lazim bê em wekî Êzidî tevayî Li kê derê hebin bila hebin em lazim bê tenzîmbûyîna xwe asas bigirin, rêxistinbûna xwe asas bigirin. Eger di vê dema heyî de em nebin rêxistin, em nebin tendîmek wekî çawa êrîş çêbûn berê, wekî çawa em ji cografya xwe koçber bûn û şer û talan û ferman di serê me çêbûn, roja me îro jî ew berdewam in. Ji ber wê şerê ku sala 2014 yan jî êrîşa ku çekdarên DAIŞ di ser gelê me yê Êzidî Şingalê rakir, bi rastî jî ew êrîş li ber çava ye. Yanî ew êrîş em karin bijin bû sebeb bi hezara gelê me yê Êzidî kete dest de ji xwe hêzên heyîn Ne parastin, dev jî berdan. Lê ew êrîş bû sebeb ku bi hezara miletê me yê Êzidî hem bikeve destê çekdarên DAIŞ de hem jî yê hatî kuştin hate kuştin, yê hate firotin hate firotin û êdî jî belav bûn. Di cîhanê belav bûn û di kempên Başûrê Kurdistanê de di gelek cîha de xwe bi cîh kirin. Û ê ku ji xwe di Şingalê jî mayîn Roja heta roja îro jî di Şingalê ne yanî di astekî tenzîmbûyîn çêbû. Lê vêya mirov karê bijê mese ev xeterî rabûye ranebûye. Di gor nêrîna me heta nekî ku ev rêxistinbûyîna gelê Êzidî çênebê wê ev xeterî û ev metirsî wê di ser civaka Êzidî hebin. Ji ber wê dîsa jî şerê ku dewleta Tirkiye hemberî Efrînê kirî sala 2018 dîsa jî li ber çava ye. Yanî 22 gundên me ê miletê me yê Êzidî di Efrînê bûn. Bi rastî jî Efrîn di dîroka Êzidiya de cihekî gelekî pîroz e, cihekî gelekî kevnar e û dîroka me di wê derê ye. Esas dîroka me di Efrînê de ye. Cihên me yên pîroz di wê derê ne. Mezargehên me yên pîroz di wir in. Gelek tiştê wetayîqî, dokumentên me yên dîrokî îro di Efrînê de derdikevin. Gelê me yê Êzidî jî bi di çarçevekî ku rêveberiya xweser di wê derê heyî karîbû rehet xwe jiyan bike. Lê mixabin şerê ku di Efrînê hatî kirin û ew koçberiya çêbûyî bû sebeb ku gelê me yê Êzidî jî koçber bibê ji Efrînê derkevê û çi ê li Şehba bi cî bûyî û çi ê derketî dîsa ji derveyî welat çûyî Ewropa û qismekî wan çûne Libnanê. Ema qismekî Êzidiya ji xwe Efrîn wekî coxrafî jî bi çayên xwe dewlemend e û Êzidî xisûsiyekî wan mirov karê taybet bijê wekî taybetmendiyekî wan e her tim li çiya de mayne, li çiya de jiyan kirîne û goristanên me jî û mezargehên me yên pîroz jî hemû di çiya de bûn. Qismekî Êzidiya di wê derê mayne ku asas parastina wê derê bikin. Ji ber parastina wê derê wekî destê însan ji welatê wî ji cihê wî yê pîroz nabe. Lê mixabin di van rojên talî de êdî dewleta Tirk û çekdarên wê, hêzên ên eskerî yê ku bi ser wê ve girêdayî, mirov karê wisa bîjê, asas ji gorên me ditirsan, ji ji însanên me yên mirî, ji cihên me yên pîroz xewfa wan û tirsa wan ji wê hebû, ji ber wê êrîş li ser goristana kirin. Cihên me yên pîroz xera kirin, goristan Şkênandin, talan kirin û Êzidiyê di wê derê jî mayîn, kal û pîrê me ê kuştin kuştin, keçên revandin revandin û hemû tecawizên derveyî exlaqî kirin. Ji ber wê bi rastî jî yanî roja îro em Êzidî lazim bê vê vê nuqtê em lazim bê xwe tîde biqeneînin û em baş bizanibin. Di dinyayê tevayî de û di Rojhilata Navîn de di Şerq el Ewset de tiştekî ku yek ji me re bike nîne. Dostanî karê hebê. Em karin dostaniyê bikin, em karin biratiyê bikin, em karin hevaltiyê bikin. Lê Êzidî bi xwe bi xwe ji xwe re nekin. Êzidî bi xwe bi xwe li dora yek û do kom nebin û kar û xebatê ku îro di nava Êzidiya de tête kirin ew kar û xebat hemû nebe saziyeke tifaqa gelê Êzidî, wê gelê Êzidî di vê xerîta cîhanî a nû de ku tête danîn, ev xerîta cîhanî a nû tête risimandin, wê mafê gelê Êzidî nebê. Ji ber wê tiştê em Êzidî bikin, bi rastî şerên çêbûyîn, fermanên çêbûyîn bi îş in. Heta yanî heta ku mirov karê pênase bike îşa wê heye, zehmetiya wê heye. Lê ji ber careke dî ew îş û ew zehmet çênebê em wek Êzidî lazim bê vê pirsê ji xwe bikin. Îhtiyaciya me bi çi heye? Ji me re çi lazim e? Pêwîstiya me bi çi heye? Îhtiyaciya me sereka a asasî berî xwarin û vexwarin û avê û berî nefesa me îhtiyaciya me asasî bi rêxistinbûyînê heye, bi tenzîmbûnê heye. Êzidî lazim bê em li dora yek û do kom bibin em tendîma xwe yanî tendîma xwe çawa esas tifaqa xwe em çêbikin. Yanî karekî ku ev piştî Êrîşên DAIŞ'ê taybet karekî ku ji milê Êzidiya ve tête meşandin, bi rastî jî heta derecekê karekî pîroz e, berxwedaniyekî gelekî muhim çêbûye, berxwedaniyekî pîroz çêbûye, rêxistinbûyîneke gelê Êzidî çêbûye, bi seda ciwanên Êzidî. Îro di welatên ji derve di astê herî mezin mektebê dixwendin, bawernamên mezin girin hem di milê siyasî de hem di milê dextorî de, di milê mihendisî de, di milê mihamîtiyê de ev hemû cihê cihê rêzê û teqdîrê ye. Hemû jî tiştê pîroz e. Lê em lazim bê wan Ew zanebûn yan jî ew şehda bawernameyê ku em digirin em lazim bê di saziya tifaqa gelê Êzidî de kom bikin. Em lazim bê êdî tifaq tifaq her kes bang dike tifaq em lazim bê vê saziya tifaqa a gelê Êzidî ava bikin. Em wekî sazî bi nav bikin û tenzîm bikin û masa wê deynin û em li dora yek û dorûnîn vê tifaqê çêkin. Yekî dî nayê ji me re tifaqa me çênake. Lazim bê em di vê nuqtê de xwe biqeneînin. Ez vê axaftina xwe karim dubare bikim. Di cîhanê de û di Rojhilata Navîn de yekî ku ji me re bike eger me ji xwe re nekir nîne. Ji ber wê em êzidî lazim bê dev ji siyaseta belengaziyê berdin. Em in mihtacin bila ev bê ji me re bike, bila ev bê şar'a min çêke, bila ev bê ava min bînê, bila ev bê mafê min bide me, bila ev bê tifaqa min çêke. Kes mafê te nade te. Kes tifaqa te çênake. Kes şar'a te çênake. Kes ava te naynê. Kes kes baxçê te av nade. Her kes dixwaze ji baxçê te bixwe. Her kes dixwaze dewlemendiya baxçê te ji xwe re bibe. Ji ber wê tê baxçê xwe av bidî. Tê kêrî baxçê xwe werî. Tê li ber baxçê xwe de kedê bidî, zehmetê bibînî heta ku baxçê te xweşik bibe. Tê kesên ku dora baxçê te heyne kî kes hebê ku hebûna te qebûl bike tê bi wî jî re dostanî bikî, têkilî bikî ku em karibin bi hev re jiyan bikin. Ji ber wê bi rastî yanî mirov karê bîjê eke Êzidî li dora dora yek û do kom nebûn. Ev nexşerêya nû di cîhanê de û di Rojhilata Navîn de tête nîqaşkirin wê cihê me tîde nebe. Ji ber wê rexmî ku êrîş li ser gelê Êzidî ji milê çekdarên DAIŞ'ê ve çêbû, taybet ji milê Tirkiya ve çêdibe. Çekdarên DAIŞ jî di belga de deridikeve ku ê rêxistinbûna wan çêdike, tenzîmbûna wan çêdike. Esas dewleta Tirk e. Ji ber wê yanî em wekî gelê Êzidî dijmintayeka me bi dewleta Tirk re nîne. Ti di dîrokê de me ti dijmintayî hemberî dewleta Tirk nekiriye. Em ser axa xwe bûn, em ser axa bab û kalê xwe bûn. Axa ku niho tî de jiyan dikin ne axa we ye, ne cihê we bû, cihê xêrî we bû lê we hat dagir kir. Win îro di Rojhilata Navîn de win dagirker in, win ne xwediyê war in, win ne xwediyê cih in. Gere dinya hemû vê vê meseleyê wisa bizanibê. Dewleta Tirk di Rojhilata Navîn de hêzekî dagirker e. Cihê wî ne Rojhilata Navîn e. Ji cihên cida hatîne. Lê mixabin ji ber dîsa jî tenzîmbûna me nebû, saziya me tifaqê nebû, saziya me siyasetê nebû. Wê nexşa me siyasetê çi bê? Wê nexşa me ya olî çi bê? Em ê ola xwe çawa biparêzin? Di Êzidiya de ev tişt nehatiye nîqaşkirin. Ji ber wê roja me îro eger em bixwazin hebûna xwe di cîhanê de biparêzin û misogir bikin û demana hebûna xwe di destûrên cîhanê de û her welatê ku em tî de jiyan dikin taybet Iraqê em hebûna xwe misokir bikin demana wê asas bikin em lazim bê Tifaqa xwe çêkin. Em lazim bê tendîmbûna xwe çêkin. Êzidî lazim bê ji yek û du hez bikin. Hezkirin ji ji Êzidiya re muhim e. Dijmin her wisa kiriye êdî îrade kuştiye ne hezkirin kiriye nêv de bê behwerî kiriye nêv gelê Êzidî de. Ji ber wê em lazim bê êdî ji her kesî re ku bila saziya filanî bê Şingalê ava bike, bila bînaya çêke, bila Tamam dibe ku henek ihtiyacên Şingal ên asasî heyne. Henek mila de dewlet mecbûr e, dinya jî mecbûr e ku herêmeke DAIŞ ketbêtê hemû rûxand bê. Yanî ev ev erkekî wan e bên avakin. Erkekî wan e. Ne hewce ye em vê daxwaz bikin. Yanî berpirsyartiya wan heye lazim bê bên ava bikin. Ema em weke gelê Êzidî lazim bê vê zanibin avakirina ku em ji nû de wekî însan, wekî civak xwe bigirine dest û ji nû de weke civak xwe ava bikin ji me re ji avakirina qesra û ji me re ji çêkirina şaria baştir e. Eger di milê me jî de weke însan me xwe girde dest û di milê me jî de wekî însan me xwe ava kir, me xwe çêkir, me xwe di ser felsefa a ola êzidiyatiyê a rast, tarîxa a miletê êzidî ya rast, dîroka wî ye dewlemend, eger me nas kir û me behweriya xwe êzidiyatî çawa felsefeya em vî asasî nas bikin, em ê bi êzidiyatiyê ve êne girêdandin. Di hemû ferdê êzidî de întîmaekî gelekî qewî, girêdanbûneke gelekî ye mezin bi ola êzidiyatiyê ve heye. Lê lazim bê ev dewlemendtir bibê, lazim bê xurtir bibê ji ber em karibin vê olê biparêzin. Ji ber wê ji êzidiya re nûbûn lazim e. Meclisa Ruhanî a Êzidiya lazim bê li yekû do kom bibê û Wed'ê Êzidiya ê tevayî cîhanê taybet piştî ev êrîşên ku Efrînê, ev êrîşê dîsa ku ser jinên Êzidî çêdibin, Meclisa Ruhanî a Êzidiya û tîde mîr û ixtiyar û babê şêx jî lazim bê kom bibin rewşa Êzidiyên cîhanî bi tevayî nîqaş bikin. Wê Êzidî di vê demî de wê çawa bieyşin? Ji Êzidiya re siyaseteke çawa lazim e? Êzidî lazim bê êdî bibina xwedî siyaset. Êzidî lazim bê bibine xwedî îdeolojî, bibine xwedî zanebûn, bibine xwedî rêxistin, bibine xwedî hêz. Yê ku vê bike merceî ye. Merceîya a Êzidiya ye, meclisa a ruhanî a Êzidiya ye. Ev meclis jî di gora nêrîna me em pêşniyar dikin ev meclisa ruhanî bitir berfireh bibe. Hemû Êzidiyên ên heyîn di cîhanê de Êzidiyên ku Milê wan î akademîk heye, milê wan î rewşenbîrtî heye, milê wan î olî heye, milê wan î siyasî heye, hiqûqî, qanûnî heye, di vê meclisê de karin cihê xwe bigirin. Êzidiyên Rûsya, Qewqasya, yên Efrînê, yên Bakur di vê meclisê de karin cihê xwe bigirin û ev meclis karê bibe cihekî wisa ku nexşerêya civaka êzidî ya siyasî derxînê û karê mecliseke bilind a êzidiya ya siyasî jî çêbibe ji ber hebûna xwe misogir bikin. Ji ber wê eger êzidî di dora vê saziya tifaqê, di dora asas daxwazên xwe kom nebin, wê kes daxwazên êzidiya bi cî neynî. Yanî mixabin, bi mixabinî ve piştî hewqas şer û û zehmetî û ferman û qetlîam di ser miletê me yê Êzidî taybet Şingalê hatî û miletê me yê Êzidî îro di mixeyîmên Başûrê Kurdistanê de de eyşê nêzîngî 13 mixeyîma de ya. Yanî Tiştê ku tiştê ku rêveberiya a Başûrê Kurdistanê dike, taybet siyaseta PDK'ê li ser gelê me dike, tiştekî derveyî exlaqê Kurdiyatiyê ye. Exlaqê civaka Kurd, exlaqê siyaseta Kurdî tiştekî wisa nabîjê. Tiştê ku siyaseta PDK'ê, tiştê ku asayîş û parastin di ser serê ciwanê me dikin, di ser serê keçê me dikin û kal û ixtiyarê me dikin, eleqeta xwe bi kurdîbûnê ve nîne, eleqeta xwe bi exlaq ve nîne, eleqeta xwe bi siyasetê ve nîne. Tiştê ku DAIŞ nikarîbû bike, Siyaseta wan li ser miletê me wî tiştî pêk tînê. Ji ber wê em bang li hemû însanê xêrxwaz, hemû însanê dilsozê ê vê civaka dewlemend ji PDK'ê re bîjin ev siyaseta wan a ya dijî exlaq, dijî mirovatiyê di ser gelê me bête sekinandin. Çi heqê wan heye ciwanekî êzidî Mesafeta 50 meterî çûye baxçê xwe av bide, rabûyîne di derê kempê de girtîne, dest û piyê wî serê wî şikênandîne, ji heybe xwe rakirîne nexweşxanên ên qeza Şêxanê. Ev li kê derê tête qebûlkirin? Miletê me yê Êzidî ê di kempa de dieyşê, em zanin miletê Êzidî miletekî berxwedêr e, miletekî bi şeref e, bi namûs e, bi rûmet e. Em Êzidî vê nuqteyê em li daxilê xwe de heke em nikaribin bîjin jî lê em zanin Êzidiyên me yê wê derê çendê dilê wan ji edaletê re û ji heqiyê re dilê wan lîd de û em zanin Êzidiyên me yê wê derê xwedî xîret in, şeref in, namûs in, rûmet in û wê ew zehmetiya ku ser serê wan tête qebûlkirin wê wê zehmetiyê qebûl nekin. Mezn û muxtarê me, kesayetên me yên Êzidî ên rewşenbîr. Êzidiyên me yên ku di nava siyaseta PDK'ê de partî de cihê xwe digirin, lazim bê ji siyaseta partî re bijin bes e ev tiştê ku hûn bi serê Êzidiya dikin em qebûl nakin. Berî çend roja me dît ciwanekî di welatê Amerîka bi ew jî bi meseleke wisa hate kuştin, hate bihecandin ji milê polîsa ve Amerîka hemû li bin guhê hevdû ketiye. Êzidî lazim bê ji azadiyê netirsin. Êzidî lazim bê ji serhildana û midahira netirsin. Êzidî madem Êzidî eke biçin tarîxa xwe bixwendin û em tarîxa xwe bizanibin me ji kesî re serî dananiye. Em ji çar şirtî diwanê esayîşê, çar şirtî diwanê ku di derê kampa de pîşiya me digirin, ew çar şirtî nikarin bibina rêgir li pîşiya azadiya me. Nikarin bibin rêgir di pîşiya em vegerîne welatê xwe. Ew tirsin eger Êzidî vegerîne Şingalê, zanin Şingal Şingal ji hemû Êzidiya re dayik e. Şingal Şingal asîma tevayî Êzidiya ye, asîma Êzidxanê ye. Ew naxwazin Êzidî vegerîne Şingalê. Ew naxwazin Şingal bi Êzidiya şîn bibe. Ew dixwazin xêrî Êzidiya bikin Şingalê de da Êzidî qut bibin. Ji ber wê em vê noqtê baş zanin û em wisa bi gelê xwe jî bihewerin ku gelê me li Başûrê Kurdistanê vê noqtê zanê ku ew çi bi serê wan in dikin lê Êzidiyên wê derê lazim bê vê noqtê de israr bikin ew çi dikin bila bikin berê Êzidiya lazim bê li Şingalê bê. Berê Êzidiya lazim bê li vegera Şingalê bê. Eger axa me ji destê me çû Rûmeta me û şerefa me jî wê ji destê me çe. Em di axa xwe de karin mezargeha xwe pîroz ya Şerfedîn biparêzin. Em di axa xwe de karin mezargeha xwe ya pîroz ya Şêbilqasim û Şêxmend û Şêhesen û hemû mezargehên xwe yên pîroz em di axa xwe Şingalê de karin biparêzin. Dewleta Tirk û xêrî dewleta Tirk di di Efrînê de hemû teqandin û talan kirin û wêran kirin. Ji ber wê Êzidî lazim bê Lingê xwe bi mezargeha Şerfedî ve bişidînin, bi mezargeha Şêbilqasim ve bişidînin û bi a Şêxmend û Şêhesen û Xatûna Ferxan û hemû mezargeha ve Êzidî gerek lingê xwe bi van mezargeha ve bişidînin terkê nedin. Em terka axa xwe nadin. Ji ber wê bi rastî tiştê ku niha di Başûr tête kirin û pîşî bi vî rengî pîşî li milet girtin, Ditirsin, ditirsin ku Êzidî bêne vê derê telba mafê xwe bikin û telbê bikin ê ku bûyne sebeb bibine mehkema û dadgeha ji ber wê naxwazin Êzidî vegerîn. Ji ber wê dîsa em tikrar dikin û bang dikin yek Êzidî ku tiştê asasî em bikin Komîta Tifaqa Êzidiyên Cîhanî hebû di sala 2016 de ew wekî meşrûek ew kar û xebat hate meşandin karekî pîroz e. Kedeke gelekî ye mezin hatiye dayîn. Kesê ku tî de wî karî dikin bi rastî jî fedekariyekî mezin dikin lê têrê nekiriye tê. Ji ber wê em bang li wê komîtê dikin ku tifaqa gelê Êzidî di cîhanê de bike rojeva xwe de û kombûnên xwe dubare çêbike û karibin rewşa Êzidiya dîsa bigirin dest û nîqaş bikin ji ber di vê nexşerê ya a ku nû wê li cîhanê de ête edanîn mafê Êzidiyan jî tîde bête misogirkirin. Taybet di di Iraqê de mirov karê bîjê rewşê Êzidiya taybet di Şingalê de yanî bi rastî jî astekî baş milet gihayê tê. Kesên Êzidî berxwedaniyekî mezin kirin. Şehadetên giran çêbûn, rêxistinbûneke heta astekî baş hatiye meşandin. Êzidî lazim bê di dora vê ev rêxistinbûyîna çêbûyî, ev siyaseta ku çêbûyî Êzidî lazim bê di dora vê kom bibin û vê mezin bikin û vê bikin malê Êzidiya hemûyê û rêxistinbûna vê çêkin. Ev di Şingalê de îro tiştê ku hatî kirin lazim bê Êzidî lê xweyî derkevin. Dibe ku nebesiyên wî hebin, xeletiyên wî hebin, nikaribe di demên lazim de ji hemû civakê re ihtiyacên wan ên rojane pêk bîne, lê karîbû hemû bernamecên ser civaka Êzidî têne çêkirin, karîbû wan bernameca hemûyê vala derîne. Karîbû wê siyasetê wan êrîşên ku ser gelê Êzidî têne kirin, karîbû wan hemûa vala derîne. Ji ber wê bi mixabinî ve. Ji avakirina dewleta Iraqê ya nû ve sala 1920 ê esas Iraq wekî dewlet avakirin encamê şerê cîhanî ê yekemîn bû salê 1916 de. Ji bîstê û heta roja a îro ku taybet heft kursî yê hikûmeta nû mabûn nehatibûne şikilandin. Êzidî bendewar bûn ku cihê Êzidiya di vê hikûmetê de hebe lê mixabin vê hikûmetê ew jî nekir. Hikûmeta nû ya Iraqê bangewaziyê me ew e ku ev welat ev axa taybet jî re dibêjin bîlad ma bêhnin nehrên dewleta Iraqê xaka Iraqê ne ya miletekî bi tenê ye. Ne a Şîa jî bi tenê ye, ne a Sinna jî bi tenê ye, ne ya Tirkmana ye bi tenê jî, ne ya Kurda jî bi tenê ye. Ev ax axa van hemû mileta ye. Ji ber wê em bang li Mistefa Kadimî dikin ku tenê yek mezhebî asas bigirê, ax a mezhebekî bi tenê ye, mafê gelekî bi tenê ê ê mezhebekî bi tenê heye, wê nikaribê di Iraqê de bi ser bikevê. Ji Iraqê re Iraq wek cuxrafî, weke milet hemû tiştê di Iraqê de heyî rê dide ku siyaseta netewa demokratîk di Iraqê de bi ser bikeve û ev siyaset ji ji mişkilên Iraqê re bi rastî jî derman e. Em wekî Êzidî jî di vê nuqtê de em karin hiqûqê xwe bibînin û mafê xwe misogir bikin. Ji ber wê Tiştê ku roja îro Iraq hemberî Êzidiya dike bi rastî jî mirov karê bijê hemberî gel giştî nêzîkbûnê wê hikûmeta nû baş e ne xerab e. Daxwazên gel mirov karê bijê nêzîk dibin, daxwazên gel pêk tînin. Hinek İşte hêzên ên ku ne Iraqî di Iraqê de wekî Amerîka û Îran û xêr di Iraqê de dixwazin wan derxînin û yekgirtina xaka Iraqê biparêzin ev tiştê baş in ku Iraq axekî yekgirtî bê sînorekî yekgirtî bê tiştekî baş e. Lê asas gerek Iraq êdî vê qebûl bike. Êzidî wekî berî 2014 nû neayîşin. Êzidî wek berî 2014 ji xwe re qebûl nakin. Îro qediya Êzidiya mistewayê Iraqê derbas kiriye. Qediya Êzidiya bûye qediyekî ser astê cîhanê tête nîqaşkirin. Ji ber Êzidî weke behwerî hem di Sûrî de hem di Iraqê de di Rojhilata Navîn de di vê serdema a ku em tî de jiyanin dikin rastî cînosaytekî hatin. Rastî qirkirinekî herî mezin hatin. Ji ber wê îro doza Êzidiya bûye meselekî cîhanî, cîhan hemû ser nîqaş dike. Lê em vê dibîjin mişkilên me yên esasî bi Bexdayê re ne. Em dixwazin bi Bexdayê re mişkilên xwe nîqaş bikin, bi Bexdayê re rûnîn û bi Bexdayê re mafê xwe misogir bikin, ne destên derve bikin nêv xwe de. Em naxwazin destên derve bikin nêv xwe de, em dixwazin bi Bexdayê re weke Êzidî mişkilên xwe hel bikin. Dubare em dijin Êzidî bi xwe bi xwe lazim bê ji xwe re bikin. Em Êzidî lazim bê tifaqa xwe û tenzîmbûyîna xwe û rêxistinbûna xwe ji xwer û vexwarin û û her tiştî ji xwe re bitir asas bibînin. Em lazim bê vê jî zanibin eger em ji xwe re nekin kes ji derve nayê ji me re nake. Spas.